Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hêvîdarim hîn baş û silamet bin. Xweşk û biran di vê parça vîdeoyê de ez dixwazim bi taybet li ser girîngiya têkeliya di navbera bab û kiç de hindek gotina bêjim. Babê Kurd û kiça Kurd. Gotinek gotineka pêşiyên me mezinên me heye dibêje bab tişt e dayik her tişt e. Weke min got di vê vîdeoyê de ez ê bi taybet li ser girîngî û rolê bab Di mal de ji bo taybet ji bo keça wî ez ê hinek gotinan bêjim. Ji bo min ev hevoka he ba pişt e tê wateya dilsozî, dilovanî, hezkirin, piştgirî û bawerî ji aliyê bab ji bo keça wî. Xwişk û biran em bêjin ege keçek ji dayik bibe û ji jiyana wê dema dest pê dike ji yek salî û 10 salî, 15 û 20 û 30 salî. Eger bab pê re dilsoz be, jê hez bike, dilovan be, piştgirî bike, bawerî bide, eger hîna ji zarokatiya wê bav berdewam be ji keça min ez ji te hez dikim, keça min ez te re te bawer im, keça min ez ê piştgiriya te bikim, ez her tim li vê derê me ji bo te di rojên xweş û nexweş de. Ew aliyên keça te evê bihêz tu bihêztir bikey, evên zeîf yan kêmasiyên wê heye tu baştir bikey û bihêztir bikey. Eger keça te bizaniba babê wê her tim li wê derê ji bo wê û ji dil ji keça xwe hez dike û bawer e û piştgirî dide wî demî ez bawer im keçik pêwîstiya wê bi rêya xirab namîne. Keçik wî demî pêwîstiya wê bi derew kiryarên veşartî û dizî namîne. Belê em bijîn di heman dem de eger heman keç di yek saliya xwe de û 10 sal û bo 20 û 30 ne piştgirî, ne bawerî, ne hezkirin, ne dilovanî û dilsozî ji aliyê bavê xwe wernegirt, erê encamê wê dibe çi? Erê ev keça henê Hûn bawer in ku ev dê rêya rast girit? Hûn bawer in ku ew kiryarên xirab nake? Hûn bawer in ku ew rastî ê ji malbata xwe bêje? Hûn bawer in ku ev keça henê derewa nake, sextekarî nake û kiryarên veşartî nake? Eger keç di mala xwe de azad nebe, eke keç di mala xwe de weke mirov neyê dîtin û bi taybet eger ciyawazî di navbera kur û kiç de çêbibe ji aliyê dayîbaba û bi taybet aliyê babî, keç vê yekê dibîne. Keç yekser hem hest şikestî dibe û dil şikestî dibe. Wî demî keç bê guman ê rêya ne dirust bigire. Belkî tu carî jî gotineka rast û dirust ji malbata xwe re nabêje. Ji ber eger ev keça henê tenê bi gotinên nexweş, gotinên şikestî, tu bela serê min î, keça vî ji te baştir e, keça wê henê ji te baştir e, tu bêmejî, tu tu carî nabîye tiştek. Eger te berdewam keça xwe bi van gotinan mezin kir, Te rojekê jî negot keça min ez ji te hez dikim, ez te bi bawer im, keça min ez ê piştgiriya te bikim. Xwedîkirin û perwerdeya zarokan, keç û kuran ne tenê ziktir têrkirinê de ye, ne tenê di wê yekê de mirov cil û bergên xweşik li wan bike. Belê taybet jî ji bo keçekê ku keç Dema em bêjin nîvê civaka me ye, madem nîvê civaka me ye divê bi rastî jî mirov wê nîvê civakê baş biparêze, baş perwerde û xwedî bike. Ew perwerde çi ye? Ev hevokên he, ev kiryarên henê ne tiştên gelek gelek mezin, tenê hezkirineke, keça min ez ji te hez dikim, keça min ez ji te bawer im, keça min ez her tim bi keça xwe li vê derê me. Hewl bide ev keça henê her tim ser piyên xwe rawiste. Hem di mal de bila gotina wê hebe. Wextê di mala wê de gotina wê hebe, dema diçe cem hevalan jî dê gotina wê hebe. Ê li derve jî gotina wê hebe, li zanîngeha û dibistanan jî ê gotina wê hebe. Rojekê biçe jiyana hevjîniyê jî dest pê bike, ê her gotina wê hebe. Ez dixwazim bi taybet vê vîdeoyê de hinek serpêhatiyên navbera xwe û bavê xwe de bêjim. Bavê min nêzî 63 64 salî ye. Hemû jiyana xwe de ji 15 saliyê de dest jiyana pêşmergatî kir. Her di zaroka temenê zarokatiyê jî de bavê wî di destê Be'siyan de di zîndanan de jiyana xwe ji dest da. Sê çar car mala wan hatiye şewitandin ji aliyê rejîma Behs da. Sê çar car ji bavê min. Bi tondî jî birîndar bûye her destê rejîma Behs da. Wek bi milyonan bavên Kurd bavê min jî ew jiyana bi karesat û komkujî û şer derbas kiriye. Heşt zarokên bavê min jî hene, em heşt xwişk û birayî ne. Xwişk û biran dikarim bêjim ku em heşt xwişk û bira heya îro jî me rojekî jî lêdan nexwariye. Heya îro jî rojekê babê min destê xwe li me ranekiriye. Carna heye bab ji bo yarê jî ji bo henek jî ê bêje zarokên xwe çi keç be çi kur be heywan. Heya gotina heywan jî bavê min li gel me kar neaniye. Heya dengê xwe jî li me bilind nekiriye tu carê. Lê nabêjim ji ku me kêmasiyên me jî qet nebûyne. Niha bavê min jî weke bi milyonan bavê kurd nav sîstemekî de mezin bû û hate perwerdekirin, tu carî ji zarokên xwe re nedigot ji te hez dikim. Rastî jî heya niha jî belkî di dilê gelek xwişk û birayên me de heye çima carekê bavê wî negotî ez ji we hez dikim. Ez vê gazinde jî li bavê xwe nakim û li bavên kurd jî yê temenê wan de nakim. Ji ber wî demî de sîstemê wan vî rengî bû. Belê ez sedased bawer im ku zarokên wan îro, kurên wan îro bi wî rengî nabin li gel keçên xwe. Ez bawer im rojane belkî deh carî ji keçên xwe re bêjin em ji we hez dikin. Niha werin ser mijara xwe, tekeliya di navbera min û bavê min de. Em 13 14 saliyê de dema me jiyana xwe ji Norwêcê dest pê kirî, dayika min jî wekî her dayikeka kurd ya giyanpak û dilsoz dema em ê çûban dibistanê dayika min hêdî dihat digot, Dema hûn diçin qutabxane dibistanê divê hûn bi kesê re neaxivin, divê hûn bi kesê re nekenin, bi kesê re jî tiştek nekin, herin dibistana xwe û zû vegerin malê. Û silavî kesê jî nekin dema hûn di rê de yekî bibînin. Ê babê min jî dibihîst. Babê min got ka werin ve man. Em çûn. Dayika min got ew te çi ji wan re got? Tenê wek min got dayika min dixwaze zarokên xwe biparêze wek her dayikeke. Dayika min jî jê re got. Babê min jî got ve man. Her dema hûn ji vê malê derdikevin. Her dema hûn kurdekî ku em nas dikin bibînin, divê hûn beramberî wan rawistin, silav bikinin, destê destê xwe bidin wan û rewşa wan û malbata wan bipirsin. Hûn bi silavê ne kes dikare we xirab bike, ne hûn dikarin kesê xirab bikin. Bi van du sê hevokên babê min êdî tirsa me şikand. Êdî pêwîst nake em ji mirovan bitirsînin. Êdî em ji danûstandina mirovan natirsin. Çi bi zarok be, çi bi genc be, çi jin û mêr be, êdî em bikaribin azadî, bi aramî danûstandin bi mirovan bikin. Hem ji derve, hem ji jor ve, hem li qutabxanê, hem li gelek cihê din jî. Ev yek ji wan serpêhatiya bû. Piştre carna ez diçûm ji derve, dibêjim 14 15 saliyê re, hêdî ez ê dîsa çûma min got da ka bo min bo mînak ka 5 dolar bide min. Ez ê biçim xwarinekê gel hevalên xwe bixwim. Babê min dibihîst erê ew çi dixwaze? Dayika min got pere dixwaze. Dibînim Bavê min 50 dolar, bo mînak 50 dolar kirine destê dayika min de bide min. Ji bo min jî tiştekî gelek seyr bû. Çima 50? Min pênc xwestin bavê min 50 dan. Ez jî gelek dilxweş bûm, zarok bûm. Min jî ez tê nedigeştim. Her çende dilê min gelek pê xweş bû lê ez tê nedigeştim. Piştî çend sal derbas bûn ez no tê geştim ku bavê min bi rastî Dema bavê min pere zêdetir dane min bi zanebûn dikir. Ji ber dizane di wî wî temenî de zarok nikare pere bi xwe bi dest xwe bîne, nikare kar bike. Lê di heman demê de ev zaroke carna belkî biçe bi hevalên xwe re xwarin û vexwanek bixwe, belkî biçe tiştekî ji xwe re bikire, şirînahiyek, fîlmek temaşe bike, here rojbûnekê, pere ji bo wî zarokî pêwîst e. Ji ber wê yekê wî pere zêde didan ji ber ku nikarim pere ez bi xwe ji dest xwe peyda bikim. Eger nebe jî rojek, du roj, sê roj, çar roj carekê were ez ê ji hevalên xwe deyn bikim. Ê carekê deyn kir, du ca deyn kir, sê ca deyn kir, dawiyê ê ew jî perê xwe dixwaze. Ê perê min nînin. Wî demê wextê pere nebin ez ê çi bikem? Ez ê dest bi kiryarên nebaş bikem. Ez ê belkî dest bi diziyê bikem, xerabiyê bikem, derawa bikem û gelek kiryarên din ez ê bi veşartî bikem. Heya demekî bavê min perê zêde dida. Ez nabêjim ku aboriya me gelek baş bû ji ber wê yekê bavê min hema digot ka bidine. Na wisa nîne. Tenê ji bo demekî bû. Dibe jî ku tenê ew 50 dolar di berîka bavê min dabin. Ew 50 dolar jî dan keça xwe. Lê ji bo demekî ku heya ez tê bigem aha para tu yê wisa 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 bi kar bînî, nabe tu li ser pere derew bikî, heya demek hat ku êdî min bi xwe perê xwe dest xwe ve înan. Weke din carekê piştî çend salên din navê min li zanîngehê li zankoyê derket. Dema ez bûyme 18 19 sal navê min li zankoyekê derket, ew zanko li bakurê Norvêc bû. Deviya min du firoke guherandban heya ez bigihiştbam cihê zanîngehê, cihê zankoyê ku ez lê bixwînim. Bi rastî ez jî gelekî dilşikestî bûm. Min jî ti car min got êdî çi bikim? Ez nikarim bi tenê bijîm. Rojekê pênc birayên min hene, rojekê birayên min bi tenê nejiyane, çawa ez ê bi tenê bijîm? Me jî wisa ev di serê xwe de, di mejiyê xwe de çandiye, êdî ti carî naçe bi rastî jî. Min jî paş ji xwe re got veman bila ev yek nebe kul dilê te de, hema her çawa be here bêje here ji bavê xwe re bêje. Ez jî çûm cem bavê xwe rûniştim. Min jî got bavê heja ez dizanim ev biryare ji bo we gelek zehmet e. Yanî zehmet e ez biçim bajarekî din li bakurê Norvêcê ku me rojekê jî nedîtiye biçim pênc şeş sala li wê derê bixwînim lê hema min got ka ez ê bêjime te. Bavê min bêy ku bêje ka rastî de ez hizira xwe bikim, bêy ku ka rastî demjimêrekê rojekê bide min yan jî ka ez bi malbatê re biaxivim. Got vaman pîroz bit. Serxêrê bit, here dest bi zanîngeha xwe bike û pere jî ji hikûmeta Norwêcê deynekî, her meh ez ê pere ji te re bişînim. Tenê yek daxwaziya min heye, tu bixwînî, serbikevî û pêş bikevî. Bi rastî ev bersiva bavê min ji bo min gelek seyr bû. Min çi hizir dikir û lê binêre bavê min çi hizir dike. Min ji di wê xolekê de soz da xwe ku ez xwendina xwe tê de ser bikevim û pêş bikevim. Tenê bi wan du sê hevokên bavê min bawer ke hêzek û enerjiyek da min ku ez bi rastî jî pênc sala de şeş sala de xwendina xwe tewa bikim bi serfirazî û bi şanazî. Ew roja ku ez dê ji mala xwe veguhêzim herim bajarê ku ez ê lê bixwînim. Ez û bavê xwe tenê rûniştine. Min got bav, her keç û kurên mezin dibin, herêk dê dest jiyana hevjîniyê bike. Herêk û roja xwe. Her roja yekê xweş mirov hate di rêya min de. Her roja kurdekî baş, kurdekî welatparêz hate di rêya min de, ez ê yekser werim ji te re bêjim. Ez ji vî alî û ji aliyê din re nabêjim. Tu bavê min î, divê tu alîkariya min bikî. Bavê min hîç tiştek negot, belê bêdengiya wî min weke bi belê pejirand. Bawer kin pênc birayên min hene, heya îro jî dema birayên min bi hevjîn jî ketin, rojekê birayên min ev gotine nekirin. Bi rêya dayika min jiyana hevjîniyê pêk anîne. Lê dema bavê min ew bawerî, ew piştgirî da min, madem rê da min, madem sinor ji bo min nedanan, madem ez weke mirovek dîtim, Weke keça malê dîtim, wî demî çima ez ê derê wê bikim? Pêwîstiya min çima bi kiryarên veşartî be? Pêwîstiya min çima bi diziyê û derew û sextekariyê be? Na. Ji ber wê yekê dibêjim her dema bav bi zarokên xwe re dilsoz be, piştgiriyê bike, bawer be bi zarokên xwe, bawer ke ew zarok dê tu carî Rêya xirab negire. Ew zarok dê her tim bikaribe ser piyên xwe rawiste. Eger li aliyê hevalan û li aliyê hevjînî yan gelek aliyên dî de sernekeve jî ew ê her bizanibe ku wî wê kesê piştek heye. Ew pişt jî bav e. Belê eger ew pişt jî nebe. Bizanibe êdî ê kiryarên xirab û sextekariyê û derew û kiryarên veşartê dest pê bikin. Gelê xwişka-biran ez naxwazim dirêjtir bikim, tenê li dawiyê dixwazim çend gotina li ser keçikan dema dest bi jiyana hevjîniyê dikin. Mixabin gelek malbat hene û bi taybet bab hene min bihîstîne û gulê bûne dema ji keçên xwe re dibêjin, De here êdî te jiyana xwe dest pê kir, êdî tu ne keça me yî, êdî tu keça wê malbatê yî, gilî û gazindiyê te dê li cem we bin, êdî gilî û gazindiyên xwe pirsgirêkên xwe tu carî neyîne di nav mala me de, ji ber tu êdî ne keça me yî. Ji xwe dema keç û kurek jiyana hevjînê dest pê dikin, divê her du malbat rê bidene wan ku ew bi hizir û bîrên xwe jiyana xwe ava bikin. Divê her du malbat jî di heman dem de bi wan bawer bin û piştgiriya wan bikin. Belê ew roja bav û dayik û xwişk û bira dibêjin erê û ev kiça henê jî got erê û dest bi jiyana xwe hevjîniyê kir, divê beriya bav û malbat daxwaza zêra û tiştê din bikin, Divê yekem tişt şertê malbata kiçikê hebe. Ji kurî û ji malbata wî re bêje lê binêrin. Me keça xwe xwedî nekiriye ku hûn bişkênin, lêxin, tund û tîjî dijî wê bi kar bînin, rezîl bikin û perîşan bikin. Keça me divê hûn weke mirov bibînin. Keça me divê hûn rêz lê bigirin, divê hûn qîmeta wê bizanibin û di heman dem de divê ew keç jî hatibe perwerdekirin û bi rengekî baş hatibe xwedîkirin ku ew jî rêz li hevalê xwe bigire, li malbata nû bigire û li dewr û berên xwe bigire. Ji ber weke din, mixabin gelek mêrên me hene, gelek mêr di nav civaka kurdî de hene ku bi rastî di bin bandora mejiyê mêrên dakîrkerên Kurdistanê de ne. Mejiyê tirk û ereb û farisan girtine ku bi rastî jî ne dayikên xwe, ne xwişkên xwe, ne hevjînên xwe weke mirov nabînin. Carna heye mêr bêje, min trombêleke xweşik heye, min xaniyekî xweşik heye, min qenefekê xweşik heye, ê bêje min jineke xweşik jî hey. Wate wê jinê weke mirov nabîne. Ji ber wê yekê wî demî divê dema malbat biryar da ku evên hene ê jiyana hevjînê pêk bîne divê bab, bira, xwişk û dayik ji wan re bêjin. Em rêz li we digirin, ji ber wê jî me gotiye erê, belê divê rêz li keça me jî bê girtin. Weke din jî divê ew keç dema jiyana hevjînê pê pêkanî divê ew keç bizanibe ku piştek wê heye, bizane ku rêyek wê heye eger rojek kete nav pirsgirêkan, nav nexweşiyan de, nexweşî ketine di rêya wê de ku ew bizanibe piştekê wê heye û bê wê derê. Dibe jî ku jiyana nû dest pê kiriye. Hema her çawa be were li cem dayik û bab û xwişk û birayê xwe hinek şîreta were bigire bab û dayê xwişk û bira min jiyaneka nû dest pê kiriye hinek kêmasiyên me hene ka hinek şîreta bidine me ku em pirsgirêkên xwe çareser bikin. Weke din jî îro mixabin nav civaka kurdî de hinek kiryar tên rûydan ku bi rastî ewqas diltezîn in mirov nikare mirov nikare li ser hizir bike. Îro Jin tên kuştin, tên berzekirin, di avê de tên xendiqandin, li çiya tên kuştin. Di her aliyekî de êdî pirsgirêkên gelek nexweş nav civaka kurdî de çêdibin. Em nabêjin ku pirsgirêka mezin hemû bab e, na. Gelek ca pirsgirêk jin bi xwe jî ke bi rastî. Ez ê di vîdeoyeka dî de ez ê li ser vê mijarê jî rawistim. Jin bi xwe jî gelek ca pirsgirêk e Ku ku ev hemû nexweşî dikevin rêya wê de. Lê ji bo min bi rastî jî egê malbat hê ji roja yekem û heya keçik jiyana hevjîniyê jî pêk tîne, malbat piştgiriya keça xwe bike, bab pişt be bo keça xwe, ez bawer im ew keç ê ji gelek pirsgirêkan rizgar bibe. Ev keça xwe hem di mala xwe de, hem di hevalan de, hem derve, hem di jiyana hevjîniyê jî de ê bikare li ser piyên xwe birawiste. Ê bi şêwekê ewqas ciwan û rêkûpêk hatibe perwerdekirin, xwedîkirin ku nebe sergêjiyek jî belayek jî ji bo wî mêrî yan ew malbata nû ketiye di nav de. Ji ber wê yekê ez ji we daxwaz dikim babên Kurd. Ku hûn ji vî mejiyê ereb û tirk û farisan hinekî xwe rizgar bikin, hinekî jê dor bikevin. Bawer bike, bab ji babê kurd dilsoztir û dilovantir û qehremantir nîne. Eger tenê xwe ji vî mejiyê dagîrkerên Kurdistanê dor bixin û keçên xwe weke mirov bibînin. Keçên xwe bawer ke ew mala keç tê de ew mal hatiye xemilandin û bab vê yekê dizanin jî. Ew babên dilsoz û dilovan vê yekê dizanin jî, dizanin ka keç çend pêwîst e û çend giring e di malekê de. Ji ber wê yekê ji keçên xwe hez bikin, rêz bigirin, wan biparêzin, piştgirî bikin û bi keçên xwe bawer bin. Soz be ku malên we jî ji pirsgirêkan, ji nexweşiyan û wan rûydanên diltazîn jî rizgar bin û civaka me ya kurdî jî ê avedan be. Serkeftin ji bo we.